Danên kuştina serokê Baroya Amedê Tahir Elçî berdewam dikin. Heta niha bawayekî fermî nehatiye derxistin ku Tahir Elçî ji hêla kêve û bi çi awayî hatiye kuştin. Li gor raya giştiya Kurd, Tahir Elçî ji ber ku di bernameyeke televizyonê de gotibû PKK nerêxistineke terorî ji hêla hikûmetê û derdorên nêzîkê hikûmetê ve hedef hatibû nîşandan û di encamê de hate kuştin. Parêzer Eren Keskin di wê baweriyê de ye ku dewletê dixwest sûcê kuştina Tahir Elçî têkeve stûyê PKK. Tahir Elçî Tahir Elçî yek ji wan parêzerên sereke bû li Kurdistanê ku dozên derbarê binpêkirina mafên mirovan dişopand. Mirovekî wisa bû ku dozê heta dawiyê dibir. Ji ber wê jî windayiyeke mezin e. Tahir Elçî piştî ku got PKK nerêxistineke terorîstî ye, dewletê li hember wî helwestekê wergirt. Li gor min dixwestin li wir encameke wisa derxin holê ku herkes bibêje PKK Tahir Elçî kuştiye. Bi min Tahir Elçî bi guleya polîsan ve hate kuştin. Ez di wê bawerî de me ku şêweyekê nû yê kuştinê pêşxistin e. Ev cinayeteke dewletê ye ku gelekî aşkere ye. cinayetidir bu. Bi mebesta protestokirina kuştina Tahir Elçî li gelek deverên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê xwepêşandan hatin li derxistin. Li Stenbolê jî bi dehan saziyên hiqûqnasan bi mebesta ku dozgerê li hember Tahir Elçî doz vekiriye protesto bikin li ber Edliyeya Bakırköyê civiyan. Tahir Elçî Li hember tamamê gevxwarinan Tahir Elçî baş de gav neavêt. Tişta ku dewletê tehemül nekir ew bû ku Tahir Elçî dengê aştî û têkoşîna azadiyê bû. 8 sal berê Hrant Dînk çawa hatibe kuştin, Tahir Elçî jî wisa hate kuştin. öyle öldürüldü. Li zanîngeha Bilgiyê jî xwendekarên ku dibin navê Koma Fikr û Çanda Bilgiyê de cî digirin, ji bo protestokirina kuştina parêzer Tahir Elçî li ber avahiya zanîngehê xwepêşandanek li darxistin. Ferit Demirel, Rodaw, Stenbol.